76ê wextê şew dest pê kir. Êvarekî bakine min got were. Xêr e gola pêşmerge hene em ê dabas bikin. Pêşmergê Rojava hene em ê pêşmergê Qada Muqdî herin rajî karin. Kî bî pêşmerge Mihemed Xalid û 35 esan anî dabas bikin. Me rabî kelek anî danî çemê Gulcir me pêk anî. Ez, Hiznî, Mihemedê Seîd, Mihemed Mihemedê Tahirê Bendo, Eliyê Zivê Nemo, Evdo ev hemî hatin derbas bûn hedîd bigirin. Ji bo çi hedîd bigirin? Ji bo hikûmeta Tirkî tadayê li me neke heta keleka me herî derbas bibe. Kî teslîmet kirin? Partiya Sûrî teslîmet kirin. Bêhtir hingî Mihemedê Heso rêve li Xabreşkê ew mistelimê me yê li wê dibû. Rika va mala Hacî Mehmûd hebû. Mala Hacî Mehmûd, mala Eliyê Zivê Nemo bûn. Mala Ridwan û bîn. Ev yê me yê esasî li wê de mala bilaxir mala Hacî Mehmûd. Yê me yê esasî hingî ew bûn. Rêveber yê mistayterê ser hingî ser mal Kerîm Şingalî bû, Şikrî Nêrweyî bû, Mecîd Rêzgarî bû. Ev bûn yê hingî li wê de mal îstîlam dikirin. Zehmetiyê me av bû, me nezanî kî saetê em ê ser dewya Tirka hilbin. Em ê kî saetê ser dewya hikûmeta Sûriyê hilbin. Yanî gelek xeteriyatê wê hebûn. Hema di 82ê de pênc şevek ma me li hevdê Girgewra anî asê. Pênc malbat, kî malbat ba. Yanî di pilêsê de gelek malê me hebûn. Hema sê heyva ez mama bazdayî ez mame cem cem Hemed. Yanî weko cem diya min ez evê ez vedişatim çima bêhtir tohme li mala min de hebî ser mala min hebî. Em ti carî nepoşima heta mirinê jî heta ew hene binemala Berzanî he em ê dû wa bin rêbaza partî û Berzanî bin. Elhemdê Xwedê em ne poşmanê wê kar û xebatê ne.